Liwane xwarina herî nav û deng taştiye. Li navenda bajar da gelek taştîgeh hene û li wan taştîgeha da xwarinên cûrbecûr rengereng û tamxweş têne pêşkêşkirin. Berhemên nava taştiyê da giştî berhemên wanê û xwezayî ne. Taştiya wanê ew qas dewlemend e ku mirov nizane ji kîjan xwarinên meze bixwe. Sedema xweşikbûyîna taştî jî gelê herêmê ji bo ku xurt dest pê bikin rojê xwarina taştî gelek girîng wergirtine dest. Ev kevneşopiya kordewarî paşerojê heya îro tê. Taştiya Wanê nav û dengê wê cîhanê belav bûye û her wiha pirtûka rekora Guinnessê da jî cihê xwe girtiye. Qevaltiya Wanê, taştiya Wanê em bêjin penîrê wê, hengîvê wê, do, qewut, murtoğa, hewle, cacık, evna gişk bu Wanê têne hazîrkirinê. Tema wê xweşbûna wê bi xazeya wê ye. Rêvengehên hem biyanî hem jî xwecihî bê taştiya Wanê naborin. Bana pişi seri de mura evi beci memleketime de misafirperveri zêde gelek zêde. Yani tüm memleketi de vekîvî kalabalık sofra danayîne bermurum. Çıka jî dayînin vekîvî ise devekî ken huzurî ve danayînin. Yek ava yek mesele yek ava duduyan jî doğal e. Taştiya Wanê da berhemên sereke penîrê pincarê tê. Tahma xwe ya xweşik ji siyabo, mendê û sîrkê dihilde. Penîr zaten coğrafi işaret vergirtiye tescilliye. Endemik bir giha endemik bir bira tenî peyda dibe. Sezder çarda giha tevî penîrî dikin sadece Wanê ev penîrî heye. Mehmet Şahînê aşpêja taştîgeha Viyanayê ji bo dengê Amerîka re axivî û ji berhemek taştiya Wanê kadesûrî çawa tê çêkirin yek û yek dibêje. Em çi digin navda penîrê Wanê zoganên nodizê hatine girtinarê. Cihayê ku tê da jî ev ya tune li çiyayê bikarê çiyayê Wanê dişîndibin. Hinde rûn, hinde kekî, hindekî biberê dikene nav pir xweştir be. O navdengiyek ve heye yani kardeşim. Ve zerdixînin jî hindek tereyağı serdin. Ev tereyağı zodanê xweşînê tê. Avayî kadesîrka me hazir e yani. Taştiya Wanê bûye yek sembolek Wanê. Bajarê Wanê bi taştiya xwe ve reng daye. Arif Aslan, dengê Amerîka, Wan.